Silav Rojbaş Hevanlo Temaşevanên Azîz Sevîder Mutev başin. Dewleta Tirkiye çima jinişkava Daeş weke gef nîşanda û alarm îlan kir. Sebebî wî gelekin. Hûn zanin pêşî ez meselê ji we re bibêjim. Serdozgeriya Stenbolê ya Enqerê beriya sê rojan û serdozgeriyên cuda ê bajarê Tirkiye jinişkava bi hem wextî ketina nava tevgerê dibêjin Daeş dibe ku beriya serê salê li hin deveran çalakiyên xwekûş pêk bîne, çalakiyên întiqarî bang li millet kirin ku dernekevin derva, bi taybetî ew alişverîş merkezî hene, ew ciyê danûstendinê ê mezin, neçin wan deran. Xeterî gelek e, xeteriya jiyanî ya li ser zarokan û neçin wê derê baş dibe. Heta dibêje neçin. Çima tiştekî wisa nîşan didin? Halbîkî em tev dizanin ku di serê salê de danûstendin, bazarî wextê ku çêdibe fayda dewleta Tirkiye tê de heye. Esnaf ji wê îdara xwe dikin. Veya mühim e di ekonomiyê de. Lê dewleta Tirkiye her tiştî dide ber çavê xwe Daeş weke gef nîşan dide. Veya merûv dikare piştî de çi bibîne? Hûn dizanin rayedarên dewleta Tirkiye beriya niha gotibûn hem Amerika hem Qesedê bi zanebûn Daişî weke hincet nîşan didin ji bo xwe li ser piyan bigirin. Daeş meş li holê nemaye, tiştek tune ye. Ne? Tiştekî wisa gotibû tê bîra we jî. Çima madem ki Daeş tune dewleta Tirk dikeve nava hereketê, ev jî nîşan dide Tirk dixwazin ji Amerîkaya re bibêjin îcab nake hûn Qesedê re bikevin nava hevkariyê. Binêrin em weke dewlet em dikarin tedbîrê xwe bigirin. Em jî Daişê weke gef dibînin. Em ne cî û mekanê baregehên Daişê ne. Niha dewleta Tirkiye tê sûjbar kirin. Niha di pişt perda da tiştê ku em nizanin hene. Amerîkayê, dewletên koalîsyonê ne, bi taybetî di van demên dawiyê de Tirkiye pir sûjbar dikin. Dibêjin tu piştgirî didî Daişê, tu piştgirî didî çeteyê xwe li Sûriyê, tu wana xwedî dikî, baregehê wan li cem te ne û dibe ku mehkemeyên navnetewî ve bikin. Serê Tirkiye pir dikeve belayê. Tirkiye çi kir? Ji nişkeva dozgerê xwe xist nava faaliyetê dibêjin hema tiştekî îlan bikin. Mesela vê sibê operasyonekî dest pê kiriye 325 kes hatin binçavkirin. Qaşo hêzên dewleta Tirkiye davêjin ser malan, ser deverê ku qaşo lê Daişî hene ama bawer bikin piranî însanê bêgune hin. İnsanê ku eleqa wan belkî jî bi Daişî tune ye, belkî jî esnafin, mirovên tucarin ku ji Sûriyê ne yan jî ji deverên cuda yên welatên Ereb in. Ev karakterê dewleta Tirkiye wana dixebin çavan, wana davêje hepsê, mîna ku Daişî girtibin xwe li derva nîşan dide. Li hember yani di çavên di nezera hêzên koalîsyonê de. Tiştekî wisa heye. Bi eynî awayî li welatên Ewropayê jî hin gef û tehdîta Daişî ya rastîn heye. Hûn bi taybetî di roja Noelê de, Krîsmûsê de li Almanya teqîn çêbûbûn beriya niha. Hem li Parîsê hem li bajarê mezin ê Ewropayê weke Amsterdam, Köln yan jî Berlînê tedbîr hatine stendin. Yani tedbîr hene. Millet ditirse. Ana sermaye jî. Yani millet dernekeve derva jî dibe ama divê derê de esnaf zarar dibînin. Bi milyonan însan diçin, dikirin, mesref dikin, xerç dikin. Wextê ku ew mesref mesela bifikirin bi hezaran na bi milyonan esnaf li ser wê hazirî kirine. Ku serê salê de bikaribe hinekî qezenç bikin, bi dest bixin tiştekî. Ew hemî dimire. Plan û projeyê wan têk diçin. Ev heyfe. Li Tirkiye jî bi vî şekilde. Yani însan, tucar, însanê ku di nava bazariyê de ne, di nava ticaretê de ne heyfe yani. Keda wan diçe. Yani ew zarar dikin. Dewlet zarar nake. Dewlet tucar zarar nake. Mesela bifikirin vê sibê min nûçeyek xwend dibe ji ber ticareta derve yasayê yani ticareta qaçax me dibe milyar û nîv ceza biriye li esnafan. Mesela dewleta ku bikaribe ceza li esnafan bibire, bikaribe di trafîkê de di rawestandina erebiyan de ew xwesa ceza li însanan bibire îflas nake.
devlet çawa hebe xaxudî dike bi şekilekî. Ji ber vê devlet li ser piyan disekine. Yani devlet zarar nake, esnaf zarar dikin, millet zarar dike. Veya divê em li derekî not bikin. Yek ev hevanno ya dijî tiştekî divê çarçovê de min jî bîr kiribe hebe gelo. Na. Yani di mesela Daişê de em tev dikarin bi tedbîr bin. Lê Daîş heye û dewleta Tirkiye piştgiriye dide. Em hem ji Derê Zorê dizanin û hem jî em ji Helebê dizanin. Dibin navê Daişê de dewleta Tirkiye êrişî rêveberiya xwe ser dike. Dibin navê çetên Üsso Müsso da anha bûne perçeyekî hikûmeta Veguez ew êrişê Kurda dikin. Yani dewleta Tirkiye di pişwan de. Ev tiştê ku li Tirkiye hûn dibîsin tem formalîte ne. Hakikaten formalîte ne. Niha İlham Ahmed çi dibêje hevanna? Erê me gotibû Tirkiye ku gotibû Daîş qediye çima jinişkeva ket nava alarmê me bersiva wî da wekî din ez li peyamê we binêrim beriya ku behsa İlham Ahmed bikim. Roj baş ji were mala we ava hevanno hûn tev saxin selametin hêvîdarim. Ev bi vî şeklî. Niha Hevseroka Daîreya Tekiliyên Derve yê Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê İlham Ahmed derbarê êrişin li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de ji ajansa Anhaya re axivî bû. Me xwestin bi were parve bikin. İlham Ahmed dibêje hêzên ewlekariya hundirên yên Helebê ji bo parasteya nîştecîhan yani kesê li wê derê dijîn li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê lê komên girêdayê hikûmeta Veguez ambargo danîne ser her du taxan. Hêzên ewlekariya giştî jî ên girêdayê hikûmeta Veguez dibêjin wezareta parastinê her du tax dorpêç kirine. Mesela. Erê. Mesela hêzên girêdayê hikûmeta Şamê wextê ku mirov ji wan dipirse dibêjin çima we ew xwast derî girtine çûn û hatin girtiye dibêjin ev biryara hikûmetê ye me dorpêç kiriye gelo çima hêzên eskerî taxên sivîlan dorpêç dikin. Armanca wan çi ne? Ev hemî mesele ne? Em zanin anha elektrîk tune ye, înternet tune ye li her du taxan. Belkî pir qismî li hin deveran hebe lê bi giranî hatiye girtin. İlham Ahmed bang li şêniyan kir ji taxan dernekevin. Tüm niyetên êrişan tune ne? Yani dibêje tekiliya me diyaloga me bi hikûmeta Şamê re heye bi xasî ku em dizanin eger nûçe rast be tabii dibe tüm niyetên êrişan ne ji aliyê hikûmeta Veguez ve hene ne jî rageşiyekê ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ve li ser her du taxan heye. Yani anha dibe xeterî tune ye lê dorpêç heye. Yani bi xasî ku em jê fehm dikin Rêzdar İlham Ahmed de encama diyaloga bi hikûmeta Şamê re gîştine vê qenaetê ku niyeta êrişan tune ama çawa bawerî pêtînin. Çünkü me gotibû ev çetên êriş dikin derveyî kontrola hikûmetê ne. Dîsa jî merû tedbîrê xwe bigire. Hevseroka Daîreyên Tekiliyên Derve anî ziman İlham Ahmed danûstandin bi sepandina ewlehiyê bi rêya pêkanîna bendên peymana yekî Nîsanê ya di derbarê Helebê de hatiye îmzêkirin dewam dikin. Yani peymana yekî Nîsanê şertî wî çi be divê em dixwazin girêdayî wê bin qet nebe aliyê me Kurdan em xiram nekin yani çiqa ji destê me tê em girêdayî bin em bi îsrar bin em van bendên yekê Nîsanê em bicih bînin êrişkar ne em bin. Wekî din bang li hikûmeta Şamê jî kiriye dibêje xwe ragirin provokasyonê dernexin çeteyê xwe yê li Helebê bikaribin bixin bin kontrolê wana bide rawestandin madem ki hûn diyalogê dixwazin madem hûn jî dixwazin peymana yekê Nîsanê pêk were li Helebê dibê hûn bikaribin wan çeteyan bi şiklekî dibin kontrolê de bigirin. 22 kanûnê komên girêdayê hikûmeta Veguez û zanin ji gelek aliyan ve bi tang û wîsan êrişê taxên Kurdan kiribûn Şêx Mexsûd Eşrefiyê di encamê de jinekî şehîd bibû 19 sivîl û 6 endamên hêzên ewlekariya hundirîn birîndar bibûn. Piştre
لهف کرن لسر آگربستی چی یعنی لوی داری آگربستی کی چی بیه هجی دودومه او آگربست خراب نبیه لیدی ساجی کومینگریده حکمت وگوز جانان گلیا دراشین لسر هر توتاخان خطری هیا دودومه yani دوی معنی ده هواننا وکیدن تشتا کت متخصص اجوارا پیشکش بکم yani جشنا نوئلیه کریسموس بردوام دیگه من رزدار عبدالله Öcalan ji konferansa İslamî ra peyamek şandiye hûn dixwazin ji we re bixwînim. Ez hema zû bixwînim. Yani pêşniyazî wî ne merov li herêma ku piranî lê bisulman hene ola İslamê serdest e merov çawa dikare bi hev re bijîn. Yani İslama demokratîk. Mesela şeriat heye ew mecbûrin li gorî şeriatê tê bigerin lê ola İslamî çawa dikare demokratîze bibe ew meselekî gelekî heqeten problem e. Rezdar Abdullah Öcalan dibêje İslama demokratîk vegera li Rihê peymana Medîneye. Ez vî hema rakim serê. Çawa yani peymana Medîne rojekî din em ê bi alimekî re em ê behsa peymana Medînê bikin. Wextê Pêxember Mihemed diçe Medînê li wê derê bi cihûyan re bi xrîstiyanên wê derê re kesê ku ne bisulmanin bi wan re bi şiklekî li hev dike. Jêra dibêjin peymana Medîne ev cûreyekî demokrasiyê ye. Wisa binav dike Rezdar Öcalan. Federasyona Lêkolînên İslamî ya Mezopotamyayê li Amedê bi duruşmeya ji İslama demokratîk ber bi aştî û civaka demokratîk ve kongreyê xwe ya yekemîn ya asayî li dar dixe. Abdullah Öcalan ji wê kongrê re peyamekî şand têde fikrên xwe yên di derbarê İslamê de tîne ziman. İslam ola azadî û edaletê ye dibêje Öcalan. Öcalan di peyama xwe de diyar kir ku İslam di cewherê xwe de ola azadî, ola edalet û wekeviyê ye. Lê İslam dewleta fermî, İslama dewleta fermî ew cewher wenda kiriye. Peyama Öcalan bi vî şiklî ye. İslam di cewhera xwe de hevanno dibêje İslama dewleta fermî yan jî avadaniyên cemaetan ku modernîteya kapitalîst wekî amûra desthilat û talanê bikartîne ev cewhera xwe wenda kiriye. Yani cewhera ku em dibêjin ola azadî û edalet û wekeviyê ye. İslama demokratîk vegera li Rihê peymana Medîne ye. Ew peymana pêkvejiyana baweriyên cuda ye. Gel çandên cuda bi îradeya xwe bê zext bikaribin bi hev re bijîn. Yani bi rizadilî veya pirmî. Mesela ji bîr nekin van tiştana. Merû bi riza dilê xwe bi hev re be. Ne bi darê zorê. Dewleta Tirkiye zorê li me dike ku em bi wan re bijîn. Bi zorê nabe. Bi riza dilê xwe dibe em bi hev re bijîn. Gönüllü birliktelik dibêje. Ew mühim e. Wekî din Öcalan di berdewamiya peyama xwe de behsa têgehên cîhadê jî dike. Şûra, cîhad. Divê were zanîn ku cîhada rasteqîn tekoşîna birêya xwerexnekirineke domdar a li dijî nefsê ye. Merû bikaribe nefsa xwe bike bin kontrolê. De wextê nefsa xwe xiz bin kontrolê wê demê tu dibî xwedî exlaq. Merû bikaribe li hember zulmê derbikeve. Esas cîhad ev e dibêje. Feraseta şûrayê ya di İslamê de jî têwatiya aqlekî kolektîv û biryardayîna demokratîk. Ev mesela nefsê jî rojekî din bi alimekî re merû dikare li ser qise bike. Mesela însanekî nikaribe xwedî li nefsa xwe derbikeve ferqiya wî û heywan tune ye. Ji xwe yek ji tiştek ku însan dike însan ew merû bikaribe xwedî li nefsa xwe derbikeve. Nefis çi ye? Nefis wextê ku tu pir birçî bî û li pêşiya te xwarin hebe tu bikaribî nexwî. Ya
Yani cüreyeki ahlaka. Yani ahlak bixwe. Türk jê re dibêjin güdü. Merov bikaribe xwedî li güdüyê xwe derbikeve. Xwedî li nefsa xwe derbikeve. Ji xwe taciz, tecavüz, zulüm hemî ji vê tê. İnsanê ku nikaribe xwedî li nefsa xwe derbikeve. Dikare pir xirab bibe. Wana dibêjim dersên aliman e ji ber vê muhîm e ku merov aliman jî carna bike mîvan ji wan bipirse. Wekî din hevan no tiştek ku öcalan dibêje bila İslam nebe aletê siyasî di destê dewletan de. Bê ku İslamê bikin amûra siyasî ya dewletê û komên cuda, em bixin xizmeta jiyana azad û civakê ku xwe li ser vê bingehê rêxistin kiriye. Yani tiştê pir muhîm e. İslam di destê cemaetan de, di destê dewletan de, bi taybetî dewleta Tirkiye Diyanet kiriye xizmeta xwe, wekî alet bikartîne. Ji bo ku civakê dişûna ku civakê azad bikin, civakê dixin xew, dikin weke pez bi rêya dîn. Veya heqaretekî li olê ye, li baweriyê ye. Halbikî di vê derê de îcab nake mesela tu İslamê rexne bikî. İnsanên ku İslam ji xwe re kirine alet wana rexne bike mesela. Evet. İslama demokratîk, şaristaniyekê alternatîf e, azadiya jinê, hevsengiya ekolojîk, xuşk û biratiya gelan ji xwe re esas digire. Tenê ev şîroveya demokratîk dikare ji birînên rojhilata navîn re bibe derman dibêje Rezdar Abdullah Öcalan. Di mesela jinê de ez pir neemînim. Yani di ola İslamê de azadiya jinê çi qas tê parastin ez wî nizanim. Lê hevsengiya ekolojîk, xuşk û biratiya gelan bana hemî di İslamê de merov dikare bibîne. Ya pir tiştî hene ya. Pir tişt hene tabii ki yani. Mesela kuştin, cezakirina insanan bana li gorî zemanê berê mane tabii vaya nakeve çarçova ilmê min dibe alim zanyarên olî werin ku merov bikaribe van pirsan ji wan bipirse. Ew bersev bidin. Tavê jî ser çavê me xistiye. Hevan o mesele ev e ez naxwazim aniha dirêj bikim ez tenê nûçeyên deqeya da wî binêrim ewsa bê ku tav li ser çavê me bixe ez hema ev konferans didome bila hebe mesela av û hewa jî guherî ye. Mesela em li Ewropayê ne orta zivistanê ye. Normal îro diviya bû berf bibariye ama berf nabare tav heye li Enyamê dixe mesela. Ecêb ne? Çima tiştê ku se heye? Qanûnê dunyayê guherîn. Qanûnên av û hewayê, îklîmayê guherîn. Hevserokên Federasyona Lêkolên İslamê hat hilbijartin ew kî ne? û merex dikin? Ka ez ji we re bêjim kî hatiye hilbijartin? Perva İnal, Abdullah Sagir. Sagir e yan Sagir e? Hilbijartin hatiye kirin. Di hilbijartinan de Perva İnal û Abdullah Sagir weke hevserokên Federasyona Lêkolînên İslamî ya Mezopotamyayê hatine hilbijartin li ser xêrê be. Erî. Hevan nû hûn çawan in? Ya millet naacîbîne heval çima zorê li hevala dikî? Me gotu ve îşev zorê nabe. Ji xwe re em ji hevalê xwe hez bikin ve îşev zorê nabe. Ê biacîbînin bila ji xwe re qet bêxin, biacîbînin çi dikin bila bikin? Ka sê sîd kes bername temaşe dikin lê tenê du sûd kesan ê wacibandine. Aha.
Vaya mesele ve navxayiye. Estevli nabım. Bana diyor nava kadar safi bikin hevanla. Min tenê ez xatir ji we dixwazim wezan al mîvandariyê me got ka du sê heval hene me got em ziyaret bikin. Hêvî dikim wê baş derbas bibe. Ez ê îşev jî ji we re bername çê bikim. Heta îşev çi diqewime çi naqewime. Çavê min li ser e. Ez nûçiya dişopînim. Ez bûme nêçîrvanê nûçiya haqetem. Hewl didim tişta jî bifikirim. Mesela heta îro Tirkiye bahsa Daişê nedikir. Anha ji nişkeva dilerize, ditirse dibe Daeş êrişê me dike. Alışveriş merkeziya Serûbin dike. Aman bila kes dernekeve derva. Çima yani? Dibe wextê ku te nûçe pêşkêş kir, tu pirsa xwe jî pê re pêşkêş bikî. Çima îro? Çima ne par, çima îsal? Pêdiviya dewleta Tirkiye heye, Daişê ji xwe re weke amûr, weke alet bikar bîne. Çawa bikartîne bila bikar bîne. Êdî maye ser wî. Xatirê we silav rêz dem baş e banda.